Penaberên Rojavayê Kurdistanê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê û derdora wê dimînin, bi hemahengî li gel rêxistina Hewlêrê û gundewarê wê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di salvegera çilî ya koçbarkirina Nemir Mela Mistefayê Barzanî seredana mizarê nemiran li devera Barzan kirin. Niha jî em li devera Barzan in li ser mizarên nemiran ku her sal di vê rojê de bi hezaran ji miletê me yê Kurd ji her çar parçeyên Kurdistanê berê xwe didine vê deverê û li ser mizarê nemiran ku carek din soza xwe li ser vê rêbazê nû dikin û daxwaza berdewamiya avakirina dewleteka Kurdî jî dikin. Niha jî em ê berê xwe bidin nerînên xelkê. Ev xewneke mezin bû dilê me de, ji bav û kalê me de me temennî dikir em pê li erda Kurdistanê bikin û em gelekî memnûn in. Em dixwazin ev roj her bimênê dilê zar û zarowê me de û di neviyê me de û ez çi bêjim xeber nagihênê wê qîmeta Got em ji serokê xwe yê mezin re digirin. Ziyareta Berzanê bi kêfxweşî, bi dilxweşî ez hatim. Ez bi fereh hatim. Ez wek pêşmergekî Kurdistan im. Min emrê xwe di partiyê de çermîş kiriye. Eba di 57 de ez karê Kurdî de me heta bi rojê îro. Me pêşmergê xwe dîn, me îxtiyarek pêşmerg dîn, me rêwana gîpaç kir, min dest da gişkiya. û em bi kêfxweşî hatin. Wellahî min berê xwe da ser tirba rehmetê Berzanî û bavê mezin, bavê Kurda, bavê 40 milyon Kurd û her bêjî jî. Îro ji bo Kurda ev rojek dîrokî ya. Ev roja ku em hatina ser mezarê Berzaniyê Nemir, bavê Kurda. Ew kesê ku ku alemê digot Berzanî çû, Kurdistan pê re çû. Lê belê zanibê ew Berzaniyê Nemir ew gula çandî li dinyayê tev bela kir. Giha welatê xwelîbandor li dinyayê tev bela kir. Bera zanibin ku Kurd cihê aştiyê ne, cihê xweşiyê ne. Lê belê ka bêja kî dijminê me ya? Ew heger DAIŞ yan nefser Kurda da bera zanibin go Kurda meqbere ji wa DAIŞa çêkirin. Weke go em bêjin em kî na? Em Kurd in, em berza em neviyê di Berzanî na. Em ji bo çi hatina? Ji bo aştiyê û xweşiyê. Belê em neviyê di Berzanî na, em in Şêx Seîd û Qadî na. Em Kawayê Hedad, em in Kawayê Hedad. Lê ji bo çi em hatine? Em ji bo aştî û xweşiyê. Em nehatine, em ne dijî kesî ne. Em heqê xwe dixwazin. Çi bi zor û çi bi gazin em heqê xwe dixwazin, ne bi xêra kesî ne. Weker, weger serokê mezin gotî, heger, heger dibêjin melyona, bi milyara perê min hene, dolarê min hene, lê min Heya 48 milyon Kurd. Herwiha hunermendên Kurd yên li ser mizarê nemiran amade behsa kesayetiya Barzaniyê nemir kirin. Ez weke hunermend Şevger ji welatê Swêd her sal yekê heyvê dayik wefata Berzanî û dayikbûna Berzanî 14 heyvê ez li Berzan hazir dibim. Ji ber wê jî xwe weke hunermendekî rêbaza Berzanî dibînim. Ez di riya Rêbaz de û di ark de ez silavê xwe digihênme gelê xwe û bi hezaran silav û bi hezaran gul û çîçekên Rojavayî Kurdistan em dêne ser gora bavê netewa Kurd Berzanî û kek Îdrîs û Dilovan û vê xaka pîroz bi rastî gava em dibê Berzaniyet em dibê Kurdistan û em dibê Kurdistan em dibê Berzaniyet ji ber wê jî hozanek min heye par sêda min de min got Her welatekî, her miletekî ezîmekî wî heye. Min got heger Amerîka George Washingtonek hebêt, heger Efrîka Mandela hebê, heger Hindistan Mahatma Gandhi hebê me Kurdistan Berzanî heye. Noke jî min di sêda xwe de gotiye dujmin neşêt van çiyan bikin, dujmin neşêt bihara welatê min bisojînê, dujmin neşêt eşqa welat û serxwebûnê, hezkirina Berzanî ji dilê me derxînêt. Ev avdar e rengcivîn e. Keskesor e, spî û şîn e. Li aliyekî cejn û şahî, li aliyekî rengbirîn e. Ev hêlîna evîndar a, cîh û warê memozîn e. Ev avdar e, rengcivîn e. Ji hinava wê kawa çêbû. Ji hilma wê agirgur bû. Ji jîna wê nûroz zer bû. Di yazda de buhar geş bû. Di 16 de mirin barî şevek tarî şevek reş bû. Ve Ehrîmen reş hilanî, Yezdan ronî li şûn danî, ewra konê xwe hilanî, pir geş bûne mêrg û kanî, Kurda qîr kir bi yek zimanî, Bijî Berzan û Berzanî, bijî Pêşmergê Berzanî. Di 40 saliya koça dawî ya Nemir Mela Mistefayê Barzanî de, dilsozên rêbaza Barzanî ji miletê Kurd ji her çar parçeyên Kurdistanê soza kar û xebat li ser rêbaza pîroza Barzaniyê Nemir nû dikin. Lîlav Badir, Devera Barzan.